Çendî zor e, dê bi şev pê de kurê xwe bilorîne, sibê rabe kur mirî be. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Koçberî yan derbiderî mijareke sereke di civakê de. Ji ber mirovan ji ax û çand û kulturê dûr dixe. Lê koçberî bi hemî rengên xwe gelek êş, azar û bêrîkirin û dûrbûn ji xakê di hestê mirovan de diçîne. Guhdarên hêja, keziyên koçberiyê bi bêrîkirin û janan tên hûnandin û çîroka me ya vê heftiyê çîroka mirovekî li welatê xwe xwedîrol û bandor bû. Koçberê me çîroknivîs Reşad Şeref e, ji xelkê gundewarên derdora bajarê Dêrikê ye. Lê vê carê wê çîroka derbideriya xwe ji guhdarên Hêvî FM re û di bernameya Bihişta Bêsêv de wê bibêje. Guhdarên hêja, mêvanên bernameya Bihişta Bêsêv dengê xwe ji Hêvî FM re dişînin û hinek cara deng ne gelkî zelal dike. Em lêborînê ji guhdarên xwe dixwazin û ez Emel Elî ez ê we bispêrim çîroknivîsê Kurd Reşad Şeref da çîroka derbideriya xwe bi we re parve. Destpêkê ez spasiya we dikim, spasiya programa we ku we ev derfet dayî min, ez hinekî li ser ezmûna xwe ya penaberiyê biaxivim. Mijara penaberiyê ne şev û rojekî de yek biryara penaberiyê distêne. Yê min ez wekû kesek di sala du hezarê de min fikra penaberiyê xist serê xwe û ez ji welat derkevim berê xwe bidim Ewropa. Ew Ewropa di çavê miletê me de, di çavê gelê me de behişt. Din ez ji sala du hezarê hetanî 2008 ez nû ve derketim. Di wê navbera heşt sala de dema tu berê xwe dide Ewropa, dîtir tu nema dikarî karekî di nava mala xwe de bikî, dîtir tu pîlanê te ji bo jiyanek xweş namîne. Tu dibêjî ma ez ê çi bikim, berê min li Ewropa ye, ez ê herim Ewropa, her tişt heye, ne hewce ez li vir êş û azara bikişînim hetanî ez karibim xanîkî ava bikim yan ji xwe re karekî bikim. Yanî destê te li tiştekî nagere. Em jî di wê navberê de hem bi hem li qaçaxçiya digerin, gelek cara soz û peyman di navbera me de çêdibîn, her tim ê qaçaxçî li gorî sozê xwe dernakevin, hûn hemû dizanin, yanî kesê ji xwe hez bike ew kes qaçaxçiyê nake. Nexwe demek ew kesê qaçaxçiyê dikin kesin ne normal in, kesin ji fen, fît, xapa hez dikin. Lê dawiyê me kesek dît. Karibê me derxê Ewropa me bigihînê wê behiştê. Sedema sereke ya derketina min ji welêt ku nasnameya min ya Sûrî tune bî. Nasnameya pîreka min hebî, ango hewiya wê, lê ya min û zarokê min tune bî. Min du zarok hene, her du jî keç in. Vêca diviya bû. Pêşî ji me re pasporta derxe. Ew pasport jî ew kesê ku me pê re peyman çêkir, ewî pasport de têxistin ev xelkê penaberên cûlan yên nazih, ew kesên perîşan diçûn pasportê xwe difirotin. Di wê demê de me ji sê kesa re ez û her du keçikê min 525 hezarê Sûrî yanî zêdetirî 10,000 dolar tenê me pasport kir. Paşê ewa qaçaxçî ji me re vîza çêkirin, vîzayê Rûsî. Û plana wê em ê herin Rûsya. Rûsya em ê tranzîta Stuttgart Almanya herin. Al esas em ê herin Cezayir lê em ê li Stuttgart peya bin û em ê di rê de pasportê xwe biqetînin. Lê ne her tişt li gorî daxwaza merov tê. Em dema çûn Rûsya kesên wê dê hebîn ê arîkar wa qaçaxçiya re yan em bêjin ew grûpa wa, şebeka wa. Li wê derê hatin pêşwaziya me, em hefteyekî li xanigî man, em çûn ew xanî tejîne hemî Kurdê Sûrî. Malbatek, du, şeş heft zarok, genc, hemî di xanigî kiçik, yek ode, em hemî xwarin û vexwarina me têk da. Me wisa derbas kir hefteya xwe. Paşê em ji Moskow çûn bajarê Nêjnî Novgorod, ew bajarê ku Maksim Gorkî, ew romannivîsê Rûsî yê navdar lê bûye û lê li wî bajarî gerek em çûne firokxaneyê, gerek balafira me saet duwê sibê derkeve, saet duwê sibê em çûn, em derbas bîn, pasportê me nêrîn, em rawestandin ji me re gotin pasportê we sexte ne. Saet duwê şev em ê ku di veqetandin ez û malbata min hetanî saet şeşê êvarê bê xwarin, bê av, bê tiştek ez tenê di nazarekî de hiştim. Û li wê derê ez rewşa min gelekî xirabî, nefsiya min gelek xirabî. Min got hema xwezî bêjim min tu çi dixwazî, ez ê bêjim ez ê vegerim welatê xwe û tiştekî ji we na. Û paşê tercûmanek anî saet şeşê êvarê ji me re got pasportê we sexte ne. Pasport çawa sexte bîn, gerek em biçûya me îmze bikiriya pasporta xwe, ji ber sûretê me li ser bî û hemû tişt jî normal bî. Lê ê qaçaxçî ji ber me ve îmze kirbî, her yek îmze di wê şîfra wê de me ev tişte me nedizanî, hayê wa jî hebî. Lê me ji wa re got em ê vegerin Sûrî. Paşê em cardî ji hevdu veqetandin. Di qanûna Rûsî de ji min re gotin em ê te bibin zindanê, te tecawiza sînorê me kiriye û ew jî cezayê wê heye em ê te bibin zindanê. Min ji wa re got min vegerên Sûrî got ka em ê binêrin. 48 saeta ez xistim nazarê de û di qanûna wa de çênabe zêdeyî 48 saeta yek bimîne zindanê de. Divê biryar ji dadgehê bê ev kese bê zindankirin. Piştî 48 saeta ka bêjin belkî şansê min bî, yanî tişkî şansê baş em bêjin di vê qonaxê de dadgehek vala nebî ez herim dadgehê heta biryara zindankirina min bide. Mecbûr bin min berdin. Min berdin ez ê herim kûdê. Li wê derê têkilî bi Kurdên Êzidî re kirin. Mala Kurda hebî li wî bajarî, bajarê Nêjnî Novgorod. Yek bi navê Ordî. Ew peywendiyê wî li gel parastina bajêr hebî, parastina Rûsî ya firokxaneyê. Ji we re dibêjin eva malbata Kurd hatine, pasportê sexte warane, rewşa wa ev e. Ew jî ew malên Kurdên Êzidî. Bi rastî ewa ji xwe re nedigot em Kurd in, digotin em Êzidî ne û mala Êzidiyan lê ez ê bêjim Kurdên Êzidî ji ber. Têkiliyê me wa heger danûstandina me ne bi vî zimanê kurdî ba me nedikarîbû hevdu re bide bistînê û ez bawer im ew jî me va nedihatin ew jî ji bo vî zimanê kurdî. Ewan ji wa re negotibîn êzidî ne tenê gotibîn kurd e ew jî ser vê yekê hat. Û ew jî cihê rêz û îhtîramê ne û em gelkî spasiya wa dikin û heta hetayê em sax jî bin ew qenciya wa em ji bîr nakin. Nexwe heger ew nehatiya û li me xwedî nederketiya wê ez bibixistima zindanekî, pîreka min xistiba zindana pîreka û zarokê me jî bibiban kampa nêv ev zarokê bê dê û bê bav. Û rewşa me jî wê gelek gelek xirab ba. Piştî 48 saeta ez di zindanê de mam, ez çûm mala, ez vegerandim di vê şevekî hetanî roja din mehkeme yanî dadgeha ez herim mehkemê û mehkeme dadgehê bidê yan efû yan nexwe zindan. Zarokê min jî çûne mala birayê wî Têlman. Wextê biryarê didin û civîna xwe çêdikin ka kî yê vê malbatê xwedî dike, Têlman dibêje hema ez kesek im, du zarokê min jî hene, ka ez ê xwe bêxim cihê wa de kesekî du zarokê wî heyî wê herê zindanê. Ewa dizanî ez ê herim zindanê lê me nedizanî û ji me re jî nedigotin. Navbera wa de jî carna li pêş me ve jî danûstandin çêdibî lê me ev tişte em tê nedigihiştin. Dibêje ez ê herim zindanê ew zarokê min wê li kû de bimînin. Camêra zarokê me birin nêv zarokê xwe de di mala xwe de. Roja din ez birim mehkemê, dadgehê. Dadgehê biryar da du mehan ez bimînim girtî hetanî zanibin ka rewşa min çawa ye. Çûme zindanê, zindanek gemar, hemî rewa û bêhna genî. Di bin erdê de. Dema ez çûm çavê min pê ket ew zindana teng mitr û nîv bi du mitra û cihê destavê jî tê de û bêhnek gelek gelek pîs. Perdek reş ket ser çavê min. Got yanî ez bawer nakim ez karibim Rojekî di vê jiyanê de derbas bikim, helbet ez ê bimirim. Roja din sobehî banî min kirin, min zanîbû kesek derî dide. Lê min nizanîbû çi ye. Ez hatim pêş wan sekinî, min zanî ez ketim. Min zanîbû carek dî ez rakirim û ez car din ketim, wek dî min xwe nedît. Hingî min xwe dîtiye saet heştê êvarê ez di xista zindanê de nêv kesina de neh deh kes hemî ros bîn û ji min re gotin meyzand ev mûyê sîngê min birîne min zanîbû li dil nêrîne û pirsgirêka dil min re çêbîye ji qehrê û tirsê li ser li ser Malbata xwe. Piştî du meha ez cardî birim mehkemê, du mehê din da me got me pirs kiriye li Interpolê duwelî û tu terorîst î û nizan çi ye û her min ditirsînî û ka çi li pişt min heye. Û her min ji wan re digot û nedihiştin ez malbata xwe jî bibînim û hetanî nehiştin malbata min serekî jî li min bidin. Û di wê zindanê de ji mafê min bûye rojê nîv saetê ez ji wê oda xwe derkevim û derketin jî ez dibirim hewşekî, ew hewş jî sînorkirî bî ji bilî min kesek tê de tune. Wan şevê sar sar yanî carna heraret dibî sih bin sifir. Şevê carê çar saeta min spor dikir, bez û spor min dikir hetanî piçekî ruh di min de hat, hetanî ez hinekî germ dibî min karîbû ji xwe re saetekî yan du saeta xew bikim. Ev mijar gelek dirêj e lê piştî ez derketim ew camêrê Tîlman, Tîlman Ozmanyan û pîreka wî Hêrîk, Du keç û kurek wî hebîn. Gelek gelek delal bîn, gelek mirovî bîn, gelek însanî bîn û nedihiştin malbata min bihisin ku xerîb in û kesin ne ji wan e. Û hetanî her wextî bi kurdî diaxivîn. Her wextî bi kurdî û Tilman nedihişt rojekî bi zimanê rûsî biaxivin ji ber Tengayî ji wa çênebe nebêjê wela belkî tiştekî xirab li ser me diaxivin. Piştî şeş heyva di qanûna Rûsî de çênabe şeş heyva zêdetir yek bimînê zindanê de bê hukm. Hukmê wan pasportê sexte jî gorî min li kesê zindanê de ez tê gihiştim du sala zindan e. Ewa jî piştî rewşa min nas kirin ez kesekî kurd im ez Tenê mebesta min ji wê derbaskirina sînorê Rûsya tenê ez derbasî behişta Elmanya bibim. Ev tişte piştî fêm kirin kefaleta Ordî birayê Tilman ez berdam. Paşê Tilman jî camêr Kerîme hat em hatin 24 saeta di erebê de em li ser sînorê Ukrayna man. Taliyê re qaçaxçîn hatin pê ereba li pêşt dewêr Em ji Rûsya derbasî Ukrayna kirin, li wê derê kesekî parastina Rûsya li benda Ukrayna bibore li benda me bî, li wê derê em birin bajarê Kiev. Bajarê Kiev jî birê pîreka Têlman ew camêr li wê dê pêşwaziya me kir, em şandin bajarê Odessa li ser Behra Reş rojekî sax em cardî di basê de man destê me ser dilê me bê kaxez bê tiştek bi reş em Em çûne Odessa, li wê derê kesekî qaçaxçî ji herêma Dêrikê li wê dê em xistin xaniyekî. Em 25 roja di wî xanî de man. Me ji derve nedît ji ber em bê kaxez, bê nasname, bê pasport, bê her tişt bî û me nedûrîbû em derkevin ji derve. Piştî 25 roja em çûn ser sînorê Macaristanê, Hîngarya ji bo em derbas bin. Li wê derê jî em çûn odegî li jêr erdê 25 kes tê de, ode çar metre bi çar metre bî 25 kes tê de û ji hemî cinsiyata û hetanî destav ango kepîne jî di wê de bî tenê perdegî navbera de. Zarok, jin, mêr û hemî cinsiyat di wê odê de û her roj ji me re digotin îşev şeva din bi wê halê de 29 roja em man wê odê de talê re em birin ser sînorê Macaristanê û ji me re gotin devîca herin ava di Yekîtiya Ewropa de ye û hûn ê herin û kes Riya we nasekine û hûnê paşê derba hûnê herin Elmanya. Em çûn li wê derê polîsê Hingarî jî Macaristanê em girtin. Li wê derê gotin çi dixwazin? Me got mafê penaberiyê dixwazin. Em li wê derê man. Pencemorê me jî standin. Paşê me lê nêrî li wê derê rewşa Macaristanê ji rewşa Sûrî xirabtir e. Yanî hetanî wereqa Sûrî sê perê wa bî. Me zanî bo rewşa gelek xerab e. Ê hetanî ê kampê ji min re got. Li vir nemîne. Heta polîsê wa got li vir nemîne. Min got ez ê çawa derkevim? Got va deriyê asê û li ser elektrîkê û hemî kamîre. Got ez ê ji te re 50 dolara bide min ez ê te derbas bikim. Me nuh zanîbû madem rişwet tê de heye mana wê ji Sûriyê xerabtir e me biryar da em carek dîtir derkevin. Wê derê me berê xwe da Elmanya me sînorê Nemsa qut kir em derbasî Elmanya bîn ji Elmanya jî em derbasî Swêsra bîn. Li Swêsra jî em çûne kampa penabera. Kampa panabera em 43 roja man kampê de sê malbat em û du malbatê Sûdanî em mane di êk odê de 43 roja paşê em ji wê derê jî derxistin em şandin kampek dîtir heft heyva em di wê kampê de man ez û pîreka xwe û zarokê xwe di odekî tenê de em man. Yani êş û azarê penaberiyê gelek in. Ev ya min belkî gelekê me ji ber li Hungarya me kesekî Kurdî Kurdê Rojhilatê Kurdistanê her wextî xemgîn bîm carekî jê re got mamo tu çira wisa xemgîn î? Gola zirê da behrê de hatime keça min û jina min pêş çavê min xeniqîne ma ez ê çawa ne xemgîn bim. Delilê me evîna min Ax de yar yar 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 Ay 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 Ax de yar yar ez birindarım gelo Were de yar yar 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 Ah de yar yar de yar yar de yar yar ben birindarım gelo Were de yar yar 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 Ah de yar yar de yar yar de yar yar ben birindarım gelo Li ser îqameyê yanî mafê rûniştinê Kurdê me dema derdikevin ji xwe re dibêjin em hema çawa herin em ê li firokxaneyê peya bin wê bêjin hîn Kurd in hîn ser ser û ser çavê me hatin kerem kin ji we re îqame û ji we re xanî û ji we re pere. Tiştekî wisa nîne. Yanî kesê tê ev dewlet rast e qanûn û mafê mirova lê hene lê divê kesê bê divê divê jiyanî divê xeterî li ser jiyana wî hebe. Kurdek tê taybetên Kurdê genc tên ne tu ezmûna wa ya partîtî heye partiya da kar kine yan tiştek tên li xwe ser partîkî didin navê partiyê nizanin. Nuh divê ji xelkê dibihîzin, divê tu çîrokî he çêkê, divê nuh nû çîroka çêdikê, ez zindanê de mame û me ev kiriye û ev kiriye, me serhildan kiriye. Yani heta bêhtirê xortê me çimkî ezmûna wa ya siyasetê nîne, dibêjin me belavokê. Partiya digerandin. Heta carekê qadî di mehkemê de, dadgehê de dibêje eceb ev qas Kurdê tê hemî belevoka digerînin, kî dixwîne nexwe. Yanî tiştin tên gotin merov bawer nake. Ew çawanê çawanê kesekî tê ji ber mirinê reviyaye, kesekî tê zindanê de maye û navê partiya ku tê de kar dike navê wê partiyê nizane. Were de yar yar, de yar yar, de yar yar, ay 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 ay, ez birîndarim gelo. Were de yar yar, de yar yar, de yar yar, de yar yar, de yar yar. Ah de yar yar, de yar yar, de yar yar, ez birîndarim gelo. Delê lezînê evîna min î, delala min î. Çavê te reşê wekî kilê Sîpanê, wekî kilê çiyayê Muhabadê. Ah de yar yar, de yar yar, de yar yar. Delêlê me me evîna min î, ez kevokum serê Cizîrê, bê halim bi rocanım. Ah de yar yar, de yar yar, de yar yar, ez birîndarim gelo. De beşna te zirawe wekî spîndarê wekî gul û rihanê. Belê min evdala Xwedê we dê çi bikim bextê te min û reşê wek û şewa tarî. Hay ay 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 ay. Xwendina zaroka çawa ye? Yani zarok tên tevdî ku rê da çend meha dimînin hinek salek, hinek zêdeyê salekê, kêmanê salek xwendina ziman ji we re divê. Piştî ziman dixwînin, di wê demê de wa fêr dikin, dibê hûn kesin kultura we cuda ye, kultura we başqe ye, zimanê we kêm e, ya baş hûn xwendina bilind hûn nefikirin, hûn ji xwe re meslekî bigirin, ango mihnekî hûn bigirin, hûn bixwînin, du sal hetanî sê sala ji xwe re belgenamekî bistînin û pê îş bikin. Ew meslek jî çi ne? Yan mitbexê de xwarinê çêke, yanî berberiyê bike, yan jî karê mîkanîkê, elektrîkê, yanî bêhtir berê wan didin paqijkirinê û ev cihê kesê extiyar, kesê kal tê de paqijkirina wa, hefadên wan biguhorin û di va welatan de mirov gelekî emr dike, 100 sal ew zêdeyî 100 sal ew kesê hebê hiş dimînin û bêhtir kesê van kara dike, ew kesê penaberin, xelkê wan van kes van karê wisa nakin, yan jî karê inşaata, karê li ber berfê, li ber sarmayê, her wextê salê de ev kar bara kesê penaber e. Û kesê mezin jî, yanî wek mo bêje dê û bav, dê û bav belgenameya wî, şehda wî ya welêt çi be jî, welatê wî eva nas nakin û îtirafê jî pê nakin. Dibêjin divê hûn li vir bixwînin ji ber welatê we, çimkî. Rişwetê de zehf e, hûn dikarin belgename bikirin. Yanî ev jî hêcet in, yanî dikarin biguhorin, dikarin li wî kesî binêrin ka ka rasteya wî ka çi radeyê de ye, dikarin bibînin lê naxwazin, dixwazin rêkî kurt bidin pêşiya wa, ew jî rêya rêya meslekê. Hetanî kesê emrê wî 35 sala dikarê meslekê bixwînê. Wek me berîn ho jî got, ew meslekên ê înşaatan e, avakirina xaniya yan barkirina xaniya yan jî berberî ye yan jî çêkirina xwarinê ev tiştê wisa ne. Nerîna kesên Ewropî ji kesê penaber e. Kesê Ewropî yanî gorî tu qanûnê wa dixwînî, gorî tu dibihîzê kesan gelek mirovî ne, gelek dilnazik in, gelek dilrehm in. Lê ew kese bêhtirî wan çavek kiçik li kesê penaber dinêre. Belkî rû bi rû ji te re nabêjin wela tu penaberê tu kêmî me yî lê di jiyana rojane de diyar dibe. Gotinek wa heye Elmanî dibêje Unser Land, unsere Kultur, unsere Regeln, wenn das nicht passt, dem wünschen wir eine gute Rückreise. Yanî ango dibêje welatê me ye, kultura me ye, rewşenbîriya me ye, qanûnê me ne, heger ev tişt li gorî dilê te neyê, em em hêvî dikin vegerek xweş ji te re. Yanî ev çi ye? Ev mena wê divê tu wek me bê. Ew kesê diçê, ê kesê mezin, kesê têgihiştî, belkî karibe hinekî kulturê xwe, hinekî kevneşopa xwe, adet û teqalîdê xwe biparêze. Lê ew zarokê piçûk, ew zarokê diçin dikevin nav wa de, ew zarok sedê sed dihelin. Ji ber salê du cara yan sê cara heftekî diçin li çola dimînin. Ew zarok keç û kur û mamoste û hemî bi hev re. Ew zarok fêrî wê jiyanê dibin. Ew zarok nema zarokê Kurdan e. Ew zarok zarokê wan e. Ji ber. Tevlî bi navê mirovatiyê pêşwaziya kesê penaber dikin lê daxwazên wan ên siyasî, polîtîkî jî hene. Daxwazên wan xelkê wan naxwazin zaroka çêkin, ew jî pêdiviyê zarokan e. Miletê me ji wan re zaroka xwedî dikin, mezin dikin, bi hesanî didin dest wan. Ew kesê li Ewropa dimîne hestê wî çawa ne? Ew kes dikeve navbera du agir. Agirek jê welat e, ew kesê xwedî qedr û qîmet, ew kesê heyîna wî heye li welatê wî diçe wê derê dimîne reqemek. Kes nizanê ne heye, kes nizanê ne nîne. Eger bêkar be, nikare ji mal derkeve ji ber aloziya jiyanê li vir gelek e. Eger karê wî jî hebe car din wekû maşînê, wekû mekînekî di wî karî de ye, şev û rojan pê ve girêdaye. Hetanî bavê wî bimire nikare neçe wî karî. Cem wan kar tiştekî muqedes e. Kar li ser her tiştî re ye. Ew kese çawa berê kesê me pêşê de me got, kes berê xwe dide Ewropa, dî nema dikare ji xwe re karekî bike, çavek li Ewropa ye, çavek li welêt e. Car din dikeve wî hestî de, car dî dixwaze vegere lê vê carê veger jî bi dest nakeve. Ji ber ew zarokê xwe re birî, ew zarok nema zarokê wî ne, nema pê re vedigerin, nema zanê kurd çi ne, nema zanê kultura kurdî çi ye. Zimanê kurdî heke diaxivin jî zimanekî gelkî qels û û zeîf e. Ew bi xwe ew zarok çavek kêm li dê û bavê xwe dinerin dibêjin ev kes in paşdemayî ne. Dema ew kesê bixwaze vegere jî cardin. Ez nikarim şîretekî li xelkê xwe bikim ji ber min û xwe welatê xwe berdaye. Lê min biryara xwe dabî ez ê vegerim welêt. Mixabin ev ev êrîşên terora DAIŞ derfet derfet nebî ez vegerim. Yanî eger ez niha bêjim wekû kesek çixara bikişîne û ji yekî re bêje çixara nevexwin ya jî yekî nimêj neke û ji yekî re bêje nimêj bike. Lê şûna merov berê xwe bide welatê xelkê, welatê xweş. Gerek mirov welatê xwe xweş bike. Her kes ji me, her kes karibe tiştekî ji bo ji bo welatê xwe bike, ew wî welatî ava bike û îhtîram, hezkirin, ev kulturê me, ev kevneşopa me ya baş, her kesek dilrehm, dil aram nêv xelkê xwe de karibin zarokê xwe fêrî adat, fêrî zimanê kurdî, fêrî kultura kurdî, ev kultura herî zengîn di cîhanê de bawer bike jiyana herî xweş ew e. Carek din ez spasiya programa we dikim û serkeftinê ji we re dixwazim. Ez hêvîdar im ku min karîbe parçek biçûk ji rastiya jiyana Ewropa bigihînim ber destê guhdarê we. Gelekî spas. Neyar ketine navbenda min û te da De zalimê we me miradan lê axa botanê bi war min û te Ax de yar yar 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 Ay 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 De yar yar û ez birîndar im gelo. Ax ji destê wan li yaran, ax ji destê wan fesadan. Delê lezînê evîna min ê, delala min ê, ay de yar yar, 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 ax de yar yar, bez birîndar im gelo. Ax ji destê wan neyaran, ax ji destê wan fesadan. Delilê me me.